Tu bîranînan de bîranîn her di dil de. Dil li du kenin wekî berê ku bê made, bên distandim li du şevên dirêj ên bê te. Dema roj hirdida li du çiyayên dûrî mala me, ez ber diketim li du demên ya roja bê hebûna te. Kolan kolan, tax tax, dema vedguhezîm xêralingên xwe, wan axên pîroz ên welata dilsoz di kurahiya bîranînên min de. Her çiqas dûr û weneya te li ber çavên bilûr, ên her şevê li du hebûna te. Ez digeriyam gotinên te di dengên bilorînên ên ji bilûra min û te. Her gavên di afirandin di rih de li du rîtmên tembûr, ji ber hêjandina rih û dil ez ditirsiyam ji bo te. Di xewnên bîranîn ên weneya te, min digeriyam wan kenên wek ramûsandina te. Gel tîrêjên rojê dibiriqandin derdor li du vegera xwe, min dixwest tu li kêleha min bî di her bên stendinê de. Ew bêhna ku li rûyê min diket li du gotinên te, di anîn bîra min zozanên pîroz ên nebûn qedera me. Wan zozanên di şevên sayî bê min û te, her çiqas serkin li esman biriqîn bi hebûnatiya me. Min xeyal dikir bibînim hêsrên bikin ên çavê te di nav nuqutên baranê de. Piştî şev û rojên gurma bi birûskên asîman ên li bajara me, bi vegera te hîv û roj hilda bi hev her şev û rojên me. Xweza hîn xweştir dibû bi dîtina min û te, dema ez û te û me didest li kêleha xwe û hevdûn de. Her demên paş û pêş dîsa eşqa te bûm di rûkeniya te, vegera te bila hertim ên her şev û rojên dirêj tevî me û tevî xwe. Bê ku ez û te lê her wiha jiyan bimîne bê min û te û her bêrastiya her hebûna xwe, tînim bîra xwe her demên bûrî û her demên bê û bi hebûna te derdibim di bîr û bîranînên min de.